Guhdarên hêja, weke rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de guhdarî bikin. Vê carê em ê behsa jînenîgarî û berhemeke Xelîlê Çaçan bikin ku 24 salan serok û berpirsiyarê Radyoya Kurdî ya Rewanê bûye û bi milyonan Kurd ji xew û hingorê şiyar kiriye. Ev bername bona xwendinê bi curê nivîskî û bi deng di rûpêlên malpera me de çap dibe. Rêvebirê bernamayê nivîskar berpirsiyarê malpera me Têmûrê Xelîl e. Em navê camêrekî welatparêz, rojnamevan û nivîskarê mezin Xelîlê Çeçan Muradovê rehmetî carekê mayîn bi dilekî baristan bi bîr tînin. Ewî di nava 24 salên serokatiya Radyoya Kurdî li Yêrêvanê ji sala 1957 hetanî sala 1981ê karê ji bo çend deh mîlyon Kurdan û çendik çend deh salan kiriye. Mêrekî maqûlî giran bû, pê re jî berbihêr û rûnerm û hema bi wî xeysetê xwe yî qenc ewî wek dibêjin qedrê xwe di destê xwe ve xway dikir û rûmeteke bilind qazanc kiribû. Çaxê ez îro dereqa Xelîlê Çeçan de dinivîsim, dixwazim seba xwe û xwendevanên Kurd zelal bikim ka kîjan e û çiqas e emekê wî di nava pêşdabirina çande û edebiyata Kurdan de bi temamî û xwesma li Ermenistanê. Peymitalên demdirêj re min sê şertên kêrhatî cuda û kifş kirin û di nava wan de keda Xelîlê Nemir gelek e. Berê ewlin ew teşkîldarekî zor û dûrdîtî bû. Ewî dora xwe redaksiyona xeberdanên Kurdî de hêzên ronakbîr yên Kurd jî hatî civandin ser hev û hereketê wan da xerckirinê bona hişyarkirina gelê Kurd yê ku îro di Kurdistanê de şerê azadariyê yê çekdariyê xweş kiriye. Wek welatparêzekî şewat ewî rê dida propagandakirina bîr û baweriyên rizgarkirina gelên bindest û xwesma gelê Kurd. Xelîl Muradov hereketekî mezin xerc kir seba bi hezaran nimûnên hunermendiya Kurdan yên stranbêjiyê ji undabûnê xilas ke û ser qeytanê qeyd bike. Ez şahidê wê yekê bûme ku bi çi teherî dengbêj û sazbendên Kurd di redaksiyona xeberdanên Kurdî de diciviyan û gelek caran hema di odeyên wê de ceribandin dikirin. Dengê dev, zurne, meya, bilûr, dihol û tembûra Kurdî herdem li avayê radyoyê bela dibû û xelqê digot, Di redaksiyona xeberdanên Kurdî de her roj şayî ye. Bi saya serê Xelîl Muradov bi sedan nimûnên stran û miqamên Kurdî fonda radyoyê dewlemend kirin û îro radyoguhdar bi wan şa dibin. Xên ji stran û miqaman di hêna wî de gelek radyokompozîsyon, ango şano û piyes hatin hazirkirin, ser hîmê nimûnên zargotina Kurdî, nivîskarên Kurd û gelên din. Xelîl Muradov bilî vê karkirina teşkîldariyê ya giran û rûmet, pê re digihand ya efrandariyê jî miyaser dikir. Wek rojnamevan û nivîskar. Ew xwedanê pênc pirtûkan û bi sedan miqalan e. Pirtûkeke wî ya bi sernavê Benê min qetiya, van dawiyan ji aliyê Weşanxaneya Dozê de hate çapkirin û layiqî qîmetê herî bilind bû. Bi saya welatparêzî û xerîbdostiya serokê radyoyê bû ku gelek Kurdên ji welatên derve û Kurdistanê li redaksiyona xeberdanên Kurdî diqesidîn û pê radyoyê dipeyivîn. Rehmetî merd merdana stranên Kurdî dida Kurdên Kurdistanê û bi wê yekê ve karekê mezin dida şixulê propagandakirina hunirmendiya Kurdî ya dengbêjiyê. Bermaliya wî ez nîvara şîş ji sala 1955an ango ji destpêkê hetanî sala 1982an peyivkara ango spîkera yanê bêjera radyoya Kurdî bûye. Bi tevayî çar kesên vê malbeta rojnamevanên profesyonal gelek salan xizmetî çand û edebiyata Kurdî kirine, gelek nimûnên folklora me ji undabûnê parastine. Xeylê çeşan sala 1924an li gundê Karwanserayê li Ermenistanê ji diya xwe bû û sala 1981ê xatirê xwe ji vê dinya ronek xwest. Ser hev da 57 salan jiya, lê karekî ji bo miletê 40 mîlyonê li dû xwe hîşt. Em îro nivîskar û rojnamevanê Kurdan yê mezin Xelîlê Çeçanê Muradov bêyî hazirê wî bîr tînin, lê baristaniya ber dilê me ew e ku karkirina wî ya welatparêziyê wê ji bo gelekan bibe nimûne. Bextê me di alîkî va lê xist ku serokê radyoya Kurdî ew bû. Eger yekî dinê bûya, kê zane dibe ewqas nimûnên zargotina me nebûna milkê gel. Navê Xelîlê Çeçan ser rûpelê tarîxa çand û edebiyata Kurdî bi herfê zêrîn hatiye morkirin. Guhdarên delal niha jî gotinên çend merivên navdar derheqa Xelîlê Çeçan de bibên. Cegerxûnê mezin ha nivîsiye. Ez bi we re ji bo mirina heval Xelîlê Çeçan wî peyeyê payebilind, xemgîn û diltijî kul û ah û kovan dibim. Heval Xelîl stêrkeke geş û ronî bû û di şevreşa rewşa miletê me de ji esmanê torevanê qurijî û bi carekê ve winda bû. Hêvîdar im ku bîrewarên Kurdên Sovyetistanê bi gerrnasî şûna wî bigirin. Heval Xelîl serê xwe danî lê navekî mezin û malbeteke hêja û payedar şûna xwe hişt. Hêvîdar im tarîxa jîndariya Heval Xelîl dûr û dirêj bê nivîsar û ji me re bihêlin ku tarîxa Kurdistanê di rojeke fire û bilind de pêş dihere. De Xwedê wî di bihuştê de, di qata jorîn de dilşad û rûgeş xwedî bike. Heval û dilxwazê we Cegerxûn. Profesorê mezin Heciyê Cindî ser Xelîlê Çeçan nivîsekê ha li dû xwe hiştiye. Xelîlê Çeçan pey xwe re ji bo gel 1800 stran, 40 piyes şano, pênc pirtûk, bi deha gotarên delal hiştin. Sed heyf ku ew ser hev du 57 sal jiya û ewqas kar, lê eger 75 80 sal bijîta, vî alî de jî felekê ji me re xayîntî kir. Zanyarê mezin, lêkolîner û nivîskar Mehmed Emîn Bozarslan jî ha gotiye, Mirin ya hemû mirovan e, lê xwazî bi wan kesan ku jîna xwe di xizmeta gelê xwe de derbas dikin, bi serfirazî dijîn û bi serbilindî jî dimirin. Xeylê Çeçan navekî paqij li xwe pey xwe hîşt û her wiha ji malbeta xwe xebatkarên bona gel yên hêja gihand. Ji ber wê em dikarin bêjin ku ew nemirî ye. Navê wî di nava kurdên nemir de hatiye nivîsîn û cîgirtin. Guhdarên delal lê niha guh bidine berhemeke Xelîlê Çeçan bi sernavê Benê Min Qetiya. Ez ancax şanzdeh hevdeh salî bûm, teze di nehiyê de ketibûme ser xebateke sivik. Rojekê ez çûme gundekî kurdan. Ez navê gund nadim çimkî ew gunda niha ser xerîta Ermenistanê tune. Binecê dûyê berê niha hatine deşta Araratê ji xwe re gundekî teze ava kirine. Ez çûme nivîsxana Şêwra gund, min karê xwe xilas kir û dixwest ji nivîsxanê derketama pismamê me Feto nêzîkî min bû got, Birê apê xwe, kerem ke em herine malê, hine nan bixwe hêsa be paşê lê dihere. Ku sibê birakên pê bihese ku tu ji gundê me bê ezet û qulix çûyî wê çi me re bêje? Ez pê re razî bûm û em ji nivîsxanê derketin. Hela em çend gavan ji nivîsxanê dûr ketibûn, me dît jineke sere ber bi me tê û çend gotinan li ser hev diwekilîne. Ji rêveçûyîn û gêla wê re dihate kifşê ku ew e ne ser hişê xwe bû. Porê wê yê spî ku ser serî bibû gijik, ketibû ser çavên wê, berê û pêsîrê wên vekirî bûn, hinek hinc mincê peretî lê bûn, cote şimkê qulqulqî di linga de bûn. Apê Feto mêrikî zane bû. Ewî bire min siretê ku ez cahil im, dibe ji vê kulfetê fikaran bikim yanê bitirsim. Bona wê yekê jî heta ewê ranêskayî li me kir, apê Feto ji min re got, Eva kulfeteke belengaz e, nav gund digere lê tu ziyanê nade kesekî. Wextê ew nêzîkî me bû, kete ser çokan û hate lavayan dîlekan got, Na ez ne gunekar im. Min qestîka nekir, benê min qetiya, neçin ez ê jî bêm. Ew ê ev gilî ser hev çend caran wekiland. Paşî van giliyan ew ê hêrsa xwe rakir, kef li dêv ket, çengûyê xwe ye bê diran li hev bir û anî. Xêlekê şûnda rabû, bi melûl riya xwe guhast û çû. Belengaza Xwedê apê Feto got, Eva 30-40 sal e ku van xeberan diwekilîne, kê zane hela ew ê çendik çend salan jî van gotinan bêje. Min tiştek ne ji gotina vê hurmetê ne jî ji gotina apê Feto fehm nekir. Lê me tenê tiştek bir misretê ku derdekî giran ev belengaz kiriye vê rojê, lê gelo çi ye min nizanbû. Apê Feto êdî hîviya pirsa min nesekinî, xwe xwe dest bi serhatiya wê hurmetê neynesiya dînbûna wê kir. Kîtê gundê me çav vê belengazê dikeve, yê di serhatiya wê zanin gunê xwe lê tînin, lê yên derheqa wê de nizanin hinek jî pê dikenin. Apê Feto qulapeke kûr li miştika destê xwe xist û guliyê xwe dîsa pêş da bir. Lawo, ya hatiye serê vê kulfetê bira neyê serê gurên çiya, gur jî guneh ne. Hela em li êlê bûn, li welatê kal û bavê xwe bûn, ango em hela hê mihacir nebûbûn nehatibûne vira. Gundê me haqa mezinî bû weke sed mal tê de hebûn. Xwedê xira bike adetê berê û ev ber û qebîlên me kurmancî, di wî gundê me yî biçûk de sê çar qebîl û çend ber hebûn. Tu were binihêre ku ew hemû ber yek dijminê yekê bûn. Wan ser tî tune şer dikirin. Hela gelek caran jî mêr ji hev dikuştin. Ew dijminaya wan bi sal û zemanan dikişand. Lê zaran û cahilan ev dijminatî çi fehm dikirin? Ew bi hev re mezin dibûn, dilîstin, mêla xwe didana ser hevdu, lê gelek caran jî xort û qîz jî ser hevdu bengî dibûn. Qîz û xortên wan ber û qebîlan bi ya dê û bavê xwe nedikirin, kîna dijminatiyê nedikişandin. Bavê qîzan tu caran razî nedibûn ku qîza xwe bidine dijminê bera xwe. Lê bavê kur jî qîza dijminan ji kurê xwe re nedixwest. A bi vî cureyê ev edetê kevnî ziyandar dibû sebebê gele gele bext û mirazan. Ev edetê ziyandar bû sebabê bext û mirazê vê belengaza Xwedê û hevalên wê jî. Biharekê, ez wextê te yî niha re bûm, eva hurmeta jî ku navê wê Zozan e, îdî gihîştibû wextê wê û mêran bû. Zozan notla hîvê diçûrîsî. Meriv heyr û hijmekar bû li bejn û bala wê ye talyanî binihêriya. Çavên gelek xurtan lê bû lê ew ê tu yek begem nedikir. Lê wextekî dilê Zozanê û du qîzên berekan dikeve sê xortê di bereka dijminê wan. Him qîzan him jî xortan zanibûn ku dê û bavê wan qayîl nabin. Lê gelo hezkirin bera û dijminayê dipirse? Piştî ku di nav gund de dibe şarewar ku dilê hinek xort û qîzan ketiye hev, dê û bavên qîzan wan dizêrînin heta nahêlin ku ewana herin pincarê jî. Ew her sê qîz ku ji berekekê bûn û mêla xwe dabûne ser hev, her tim berev dibûn, gazin û lomeyên xwe bi hev re dikirin, di ser hev de digiriyan lê tu yekê çare li derdê ya dinê nedikir. Min gilî apê Feto birî gotê, Apo, eger wana wisa ji hev hez dikir, bira serê xwe hildana di cikî de biçûne dê bavê wan wê çi bikirane lo? Lawo tu ser bêga niha diçî, cahilê niha hemû rê û dirban zanin, her deran dikarin bixebitin û serê xwe xwey kin, lê cahilê wî çaxî ha ji bayê dinyayê tune bûn. Devgirêdayî bûn, ne zar û ziman zanibûn, ne jî rê û dirb wê di ku de biçûna. Em bêjin niha jî ku xortek nezaniyê bike qîzekê birevîne, du camêr dikevine ortê li hev tînin ku tabû çû. Lê wî çaxî ew jî berekên dijminê hev ku qîz ji hev direvandin, mêr dihatine kuştin law. Bona wê yekê jî cahilan ku ev yek ber çavê xwe didîtin tiştê wisa ji hezara yekî dikir. Lê her tişt qedera wê heye. Apê Feto dîsa axînekê radihêle û giliyê xwe domayî dike. Çawa mesela cemata me dibêje av li gewriyê, gewrî jî qeniqî. Ev her sê qîzik dinihêrin dê û bavê wan wê wana bê dilê wan bidine mêr, hezkiriyê wan wê here ber çavê wana yeke dinê bistîne, yek hiltîne ji ya dinê re dibêje gelê qîzikan. Werin em ecêbekê bînine serê xwe ku em heta hetayê bibine serê gilî û gotinan. Em bibine sebeb ku yê pey me bi dilê xwe mêr bikin. Xûna meriyên cahil hevraz davêje, ewana kin difikirin. Apê Feto destê xwe li milê me xist û dîsa xeberdana xwe dûmayî kir. Ew usa jî dikevine ber bayê hev û qirar dikin xwe bixeniqînin. Berî vê yekê qirar dikin ku rastî hezkiriyên xwe bên, bona xatirê xwe ji wan bixwazin û paşê vê bêdadiyê bikin. Ew cabê didine hezkiriyên xwe ku sibê filan saetê bêne deşta fêza gund, ew bi xwe jî xwe ji malê vedidizin û diçine wira. Ew rastî hev tên, bi hev şa dibin, dilîzin, laqirdiyan dikin, lê yek hiltîne ji her sê xortan re dibêje, Hûn zanin ku em nikarin bigihîjine mirazê hev. Bona ku em nebine sebebê xûnrêtinê, me gazî we kiriye ku em xatirê xwe ji hev bixwazin. Em ji xwe re hûn jî ji xwe re, herin bizewicin, em destûra we didin. Dibe Xwedê li eniya me wisa nivîsî. Helbet xort bawer nakin, dibên eva xweşiyên xwe li me dikin. Xêlekê jî bi hev re xeber didin û ew xortan bi rê dikin, dibên hûn zû herin em ê pey we bên bira kes me nebîn. Piştî vê yekê ew diçin derê holikekê dişkînin, benê pişta xwe vedikin, keviran didine bil lingê xwe, ben ber kênarê holikê re dikin, xatirê xwe ji hev dixwazin, Hev maç dikin dîsa ser hev dide têr digirîn û radibin bi hev re ben davêne stûyê xwe, xwe dixeniqînin. Wextê xeniqandinê benê zozanê diqete, ew nîv xeniqî dikeve erdê lê paşê wextê ser hişê xwe de tê û hevalên xwe xeniqî dibîne hema qişqa Xwedê bi xwe dikeve. Wek ku ew bûye sebabê wan Pişt wan ava mixenetî kiriye, xwe nexerqandiye û her tim van giliyan diwekilîne. Lavayî ji merivan dike ku wê gunekar nekin. Çawa tê kifşê eva xebera berî dînbûnê ketine serê wê û eva 30-40 sal derbas bûye xên ji van xebera tiştekî bîr nayîne û tu kesî nas nake. Paşî qisa xwe apê Feto ji me re hurmet kir û ser nan ji me re serhatiyeke dinê got. Xeber dida lê wek ku min tiştek nedibîst. Hela dengê wê hurmetê, lavayên wê di guhê min de bûn ku digot, Ez ne gunekar im, benê min qetiye, bisekinin ez ê jî bêm. Guhdarên ezîz, Ji zenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê we vî carî gudariya berdemayê me ser jînenîgarî û berhemeke Xelîlê Çaçan kir ku 24 salan serok û berpirsyarê Radyoya Kurdî ya Rewanê bûye û bi milyonan Kurd ji xew û hingorê şiyar kiriye. Rêveberê bernamayê nivîskar berpirsyarê malpera me Têmûrî Xelîl e. Gudarên ezîz, gudariya du stranên pêşkêşkirina dengbêjên Radyoya Kurdî ya Êrîvanê Egîtê Têcir û Mîrazî Egît bikin. Êlê kêsa şewtî wê bijorim Lê kêsa xopa wê bijorim Devêstê kazekê şande pekekê koloz begêşa warê nenê wê wê lê hekim zorim a neynim neynim felek neynim. Em go kozekê şone pêkekê koloz begêşa Harê nenê Lê hekim zorim De gava şirîta vê nekerdina kekê koloz begêşa Harî nenê Lê xûnge veze Velo qabû sorim A neynim neynim Felek neynim. Êlê kêsa şewtî wê bistirî lê kêsa xopa wê bistirî Em go gava şî tavê negerdina kekê koloz begê şiyarî nenê Êlê gulî cewara xwe dezmal hildama Malo tê digirî A neynim neynim felek neynim. دلي مربنا فدي ويا بشعر لابي سنة دلي ميو واقركي ويكتي حجور مالي ليل بركواني المقوة حيوني وتي صفاتي بشنگي خواز گریده تلگانه شرینه که بو جفازی بجناتتی. Guhdarên delal veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê navê nîşanê em ê rastî hev bên. Hetanî bernameyê nû bimînin di xweşî û silametiyê de.